Kadiya Muhîn Geşnefêk ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku êvara Badînan li rojanê tête pêşkêşkirin em radibîn mêvandarê kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrê giftugoyek bête kirin. Çi ev giftugoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo berdewamî dane bi xelekên borî yên êvara Badînan. Ev rûk em rabûyîne mêvandariya diktorê zor hêja Diktor Mihemed Reşîd Doskî taybetmendê nexweşiyên dev û didan e. Babetê me ye evrûke anehiya Xwedê dê girêdayî bitin ji dev û didana em bêjîn taybetmendiyê ve diyar e ku dê em behsê nexweşiyên em bêjîn dev û didana keyn ew çi nexweşî ne tûşî em destpêkê dê behsên dikin ka giringiya didanî devî de çi tişt e di nava cesteyê mirovî de bû çi dizivirî te ve paşan dê bêjîn çawa dê mirov zanîtin ku mirovê tûşî nexweşiyekê bûy ku didanêt mirovî dê roj bo rojê em bêjîn berev kêmatiyê veçin çawa dê mirov veketin ku mirov tûşî nexweşiyê nebît Çawa dê mirov didanê xwe parêzît? Çawa dê mirov didanê xwe şût? Kengî dê didana, em bêjîn, în ne derê? Herî heker didan hate derê. Çima tirsî zêde ye heker didanekî biçînin çimku got gotik di nav xelkî de heqîqet zû belavit bin. Em dê bi şêweyekî zanistane em bêjînî wekû noşdarî wekû tib em bêjîn dê ji diktorî zanîn ka ev tişte çend rast in çend rastî bû hene. Hejmareka diya pisyarên wekî vana dê digel Diktorê zor berêz hêne giftûgûkirin, wekî her xelekekê hînên berêz jî şên rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara we bî digehîte diktorî. Diktor dest bikê tu gela bixêr hatî ser sera serçaxa ev rû bo êvara Badînan. Gelek spas û ez spasiya kenalê Badînan sa dikem û guhdarêt radyoya Badînan û gelek spas bo vê derfetê ku hinde tişta bo xelkê xwe ev rû diyar kein. Zor zor spas diktor. Diktor em dest pêkê dê behsê hindekîn yanî Gelek em bijîn endamên leşî me hene û me mirova hema hosa bi sanahî em bijîn seh kiriye yan bît gelek her seh nekir bîtê jî. Bes em dê behsên dikên giringiya didanî çi ye et nava cesteyê mirovî de ku em bijîn keftiye devî de giringiya wî çi ye bo mirovî? Belê. Didan ku endamekê gelekê giring e bo her mirovekî. Ew jî çend xalekê tên giringiya wî. Ewelen xwarine ya duwê axifitine Ya siyê jî bo ciwaniyê ye. Yanî heke yekê didan nebin yê kirê te hema. Bes ya giring ew ewlî me gotî ku xwarine. Heke her mirovek zadî baş nexwit û didanê wî baş nebin ku zadî pêrîtin, hîr ket, ê kanzayê ew ê di nav wî zadî de ew faydeyê jê welnagirît. Çiku wekî ya bo me hemiya diyar her new'ekê zadî, her curekê zadî hinde kanza û fîtamînê Destnîşankiriyê tê de. Meselen dê bêjin pirteqalê fîtamîn C geleke di nav de. Rast e. Meselen goştî protînê di nav de. Heke xwe da neşiya vaza da bixwit û neşiya hîr ket baş, dê çi lê hêtin dê lawaz bît. Yanî ku her mirovek yê pêtiviyek ku da zadî bixwit da bişêtin karê xwe yê rojane derbas ket. Her hosa bo axiftinê. Heke yekî didanê wî dirist nebin, an ketî bin, an yê singî nexwasime nebin, Wextê tu axivî dibînî neşê dirist biaxivît. Zimanê wî neşêtin pîta dirist derbêxîtin. Û her wisa bo caniyê jî. Gelek cara dê me gulê bîtin meselen êkî didanek nîne nexwasimeyê singî. Wextê tu axivîtin çi diket ho dikete hedest xwe dete ber devê xwe. Bo çî şerm diket. Ca bo va her sê xala. Didanê tu ne ciwan in yanî destê xwe dete ber devê xwe. Yanî taybetî keçik meselen gelek cara dibînin didanê tu wat xar û vîç in an meselen yê te rizîn an yê te reş bûyn. Dê çi ket wextê taxvî dest xwe dene ber yanî şerm ket an neşim dilê xwe bike nekenî. Ca rastî didan ku endamekê leşê mirovî yê gelekî giring e vêtin mirov law parêzît û vêt mirov baş çavê xwe bide tê çunku didanê hosa ye vêt tu xizmeta wî bikey da xizmeta te bike. Zor can e. Doktor cenabê te behsê çend xalên giring giring kir ez dê hindî bişêm dê êkî kême ser wa xala. Cenabê te behsê didanê sîngî kir yanî Min vê dem zanim û bîner jî bizanin yanî ferqiya di danê sîngî gel di danê em bêjîn yê piştê yan heta wê em bêjîn yê dîmayê ku dibêjinê lexav yanî ferqiya wa çi ye kî şikiş kîşkî giringtir e yan jî hemî wekî ê giring in û gropek ku em bêjîn jiyan pê bi asayî bi rê ve biçît. Di dan hemî digiring in yê singî jî û yê piştê jî bes herêk şolekî diket. Hindî di danê singî ne heta ku kêl ba ev herdukê dirêjê mezin Şolê wan a birîn azadî ye. Ew bes dibirin. Meselen heke yekî vêtin dê nimûneyekî înim da xelkê me baştir tê bigehît. Heke yekî vêt xiyarekî leqdet an lefekê bixwit vêt ewlîka bi didanê xwe yê singî bibirît pirtekê jê veket. Paşînkê dê dora didanê piştê êt. Ew çi dikin? Ew dihêrin. Dihêrin didanî hîr dikin. Biçîk dikin. Meselen dê her nimûneka dînim, heke yekî vêt kerefsê pêrîtin an tiştekî ku law hîr ket vêtin beta didanê xwe yê piştê da pêrît. Tiştekî diyê giringê hey axiftin, didanê singî û piştê giring in. Heger didanê singî nebin, hinde pîtê heyn em vêtin ezmanê xwe bînne serê devê xwe heta ew pît derkevît. E xwe dan neşit wê pîtê law bêjît an jî di ezmanê fiz bît, dirist nayêt. Û hinde pîtê teyn vêt em ezmanê xwe beyne pişta devê xwe û em wa pîta derbêxîn. Heke didan li wêrê nebin dîsa wa pîta dê bêjît bes şêwekê dirist nabêjîtin. Zor can. Doktor, me behsê hindê kir ku hinde cara didan em bêjîn yê xar hatî û her em bêjîn her yek bîtin bi şêwazekê devê mirovekê de derkevît û dê bînî gelek Şêwazekê neyê ciwaniyê de vî kesî û ew bi xwe neyê wisa bes ew di danayê wekirî ku bijîn ser û çavên wî piçek kirêt bibin. Çawa mirov li destpêka jiyê xwe zarokî de dê weketin ku didanêt wî li pidya durist derkevin. Yanî mirov e welê diket ku ev didane em bijîn xarovîç bibin û herêkê bi rêkekê biçît yan jî ew xwe tişteke em bêjîn îlahî ye, qudretî ye hema didanêt êkî dê durist hên, didanêt êkê dî dê xar hên. Ev e ya bi her du kin. Êk ya hey mirov e, êk jî ka hey yanî Xwedê hosayê da yan em dibêjin zikmakî ye. Çawa mirov e ya ewilî? Bes zikmakî de yanî çik wekî heke em bêjin zikmakî de bît hinda pês nebî diktor boçî çinku kesê zikmak de didan nîne heta ku em bêjin ev e sed stadê bû te zivrî te ve tu li biçîkatiya xwe wisa bû hema tu yê peyda bî didanê te wisa bû. Rast e. Ya zikmakiyê qesda me ew e hindek mirova Hindek mirova bi destê wan nîne piyê wa şewîlakê wa biçîkin. Biçîkin wextê didanê wa wextê wextê didanê wa hêtin cih naket. Cih naket. Dê hinda didan bi ser kevin piştî hingê ev ku em Kurdî dibêjin laçlaçkê binî û laçlaçkê serî yê biçîke cihê wa didana xira tê danaket. Wextê cihê wa didana xira tê daneket dê hinda didan xar bin. Dê bi xwe bexdene rêrewekê dî. Rast. An dê bi xwe bexdene sikkeka dî. Yê serkeftî vê cihek hebî. Cih nîne. Eve vê gavê bi destê wî nîne. Ewî çi yanî desthilat tê de nîne. Bes hindeka dî jî xetayêt xwe danîne. Çawa xetayêt xwe danîne? Xetayêt dayik û baban e zêdetir em dê bêjîn. Wextê yê biçîk, xwe dan wextê yê biçîk, wextê temenê wî dê bêjîn mabeyna du saliyê heta dehê. Didanêt wî yê şîrî çavdan nebûye. Wextê çavdan bo didanê şîrî nebûyne, yêt rizîn ew didan, kilor bûyn, henî yêt reş bûyn. Piştî welê hatîn yêt êşayn, piştî êşayn yêt înayne der. Zîka yêt înayne der. Yanî hêj wextê wan nehatibû ew didane bêne der û yêt înayne der sebebê êşanê. Wextê înayne der û hêjta wextê wan nebû ku bêne der, didanê dîfra ew êt hêt yê daîmî dê cihê xwe nizanî çawa bi ser kevî dê xar çît. Vêca geleka muhîm e her dayik û babek hosa zarokê xwe fêr ket ku didanê xwe parêzin. Ku parêzin ku welê neêt gehte wê derecê ku bêşît û bîn nede. Zor can. Cenabê te behsê didanê şîrî kir. Tu bar kir bîtin nav civakê me de hişte tiştek yan nî bît yan jî em bêjîn gelek di qonaxên xwe yên kêmê de bît ku heta yek bişte zarokê xwe didanê têşî meselen du salî yan sê salî yan heta dîmayê. Çimku wî wextî yê şîrî ye meselen. Were didanê xwe parêze, didanê xwe bişû. Diyar bû diyar ket rêkê di parastina didanê şîrî yanî. Ev et bîtin tiştekê nî bîtin. Yanî çawa em dê wekeyin yan nûjdar dê weketin ku ev dayik û babe bi wî zarokî diyar ketin, were didanê xwe parêze, didanê xwe welê neke ku wekî cenabê te gotî birizîtin heta ku ne wextê yî wî dikevît ê cayê dî nezanî dê çawa hêtin. Rast e gelek can e. Vica ez her neqil ber hindê ez bêjme nexweş a. Ew ê seredana me dikin. Ez bêjme dayika min. Ev e zarokê te ne, kezeba te ne. Çavê xwe bidê. Çawa tu dê çavê xwe deyê? Zarok ev xwe navê zarok e. Hez çavlêkirinê diket. Rast. Ez dibêjim wextê tu çiye ser mexselê da didanê xwe bişoyî firçe Bede xwe du roja. Gel xwe bibe. Gel xwe bibe dê bexde te te hez çavlêkirinê diket. Ez her wisa dibêjime baba. Hindek dayik dibêjin manê devî wî biçîk e ma dê çawa boşom. Ez çi dibêjimê? Amojgariya min. Ez dibêjimê tu bileka xwe law ewlîka bişo bi sabînê û nuke Mecînê taybetê zaroka yê theyn. Belê belê. Yê theyn yê zaroka. Xwe daîrî jî kêşe ser nîne. Daîrî tin jî kêşe nîne bes vê kemiyeka mezin ne daîrî. Rast e ekîd. Bes payê zaroka ye. Ez dibêjim heger tu neşêyî firçekê biçîk ku bike devî de çiku gelek emrî wî biçîk e, tu bileka xwe law paqij ke, mecînê dana ser tibila xwe û bila tibila te bi karê firçeyê re bît bo şîştinê da tu didanê wî biparêzî. Ma emrê wî zarokî çend e? Dê bêjin bila salek bît. An salek û çend heyv bin. Çend heyvekê dî dê mezin bît. Ew xwe dê fêr bîtin. Vêca çi biket? Firçe û mecînî kar bînît. Bes. Kêşa me çi ye? Xelkê me gelek hinde ca xîret nakin rastî. Bes kêşa me kêşayeka cî heye ma axir heker dayik û bab isbu'ê carekê bişon doktor. Ha ev eve karesat e. Eve karesat e. Ma naşût. Bawer bike hindek cara hin denisax tên seredana me dikin. Taban ez bes pişkinînê bo bikem ez zanim ev biradere an ev xişke di danê dixwe hema ji binî re naşût. Ji bêhna devî. Ji tiştê di nav didana re. Heqet em dê serahet axivîn da ew ê neşûn wek gotî. Vêca ez tu zanî çi dibêjimê? Ez bêjimê bira tu heyvê çend car didanê xwe şûy? Ey ne rojê. Heke ez bêjimê rojê dibêje ez her roj şûm. Bes ez bêjimê heyvê da bêxime mewqifî. Dibêje dixtor walla heyvê îhtîmal e carekê du car. Wextê serê xwe dişûm. Ê ma dê çawa çêbît bira didan yanî rasta yê req e bes didan yê sax e. Yê hema tu çavdan nebî dê ev didanê henê dê rizîtin, dê kilor bît. Vêca geleka giring e her kesek didanê xwe firça mecîn biket. Em mayne em bêjîn ser zaroka û çinku min divêt heqet ge pitir giringî bi zarokê bît. Hîn tu dê bînî zarokek emrî pênc şeş sal e yanî heft heşt sal e didanekê dirist nemaye devî de. Devê xwe veke de dibêjî ev e ka çil vî hatiye keftiye di erdekê de nîvekê di rizîn û êşkestên û heta dîmayê. Eveş neşîştinê bi tinê di rizî diktor yan jî nexwarineka saxlem, xwarina hemî tişta serêk û nivistin li ser wê dubare û dehbare yan jî hema bes neşîştin neşû dê didanê wî rizin. Çimku zarok e heş çi diket şirînî kîloyê bi dane ber dê wê gavê. Belê belê ne saxlemiya giştî ya leşî jî ya bi didana ve girêdaye. Yanî çawa wextê yekê biçîk heker şîr baş nehat bîte ve xwarin qîbelê biçîkî ve an ji qîbelê deykê ve wextê ku hêşta biçîk e zikê deyka xwe da eve jî tesîrê dike. Û zorbeya diktor bibore dê îzafe serkem yanî ewê tu sa didanê tu rizîn û hêşta zarok tu dê bînî heykelê wî zorê em bijîn zeîf e dibijî ev wekî em kurdî dibijîn eveyê nehatiye eve. Evê ca ji ber hindê deyka dugiyan ewil tişt vêtin vaytamîna baş bixwe divêtin xedrawatî baş bixwe divêtin fêqî baş bixwe divê şîrî vexwe. Ew tiştê şîrî çêdibîtin çînku bo çî ew xire kalsiyuma nav de. Her wisa wextê zarokê ji dêk bîtin heman tişt. Bes eve ev ev sebebe jî yê heyn bes bawer bike sebebê serekî yê rizîbûna didana ne şîştina didana ye. Ne sexbîrîkirina didana ye. Ew ê dî jî sebeb in bes nisbeka kêmtir. Heker zarok hindî new'ê zadî bixwit, hindî şirînahiya bixwit, hindî tişta bixwit Bes piştî hingê didanê dixwe firçeket baş û xem ji wa didana bête xwarin yanî xeytê tibiyê hey davê der didana bête bikarînan xerxere an ku şîşna devî bi xesûlil fem bête îstîmal kirin yanî dê nizba rizîbûnê ez bawerim 90% dev xelkê me dê kêm bî. Zor can e. Doktor em herê dibêjin êdî didan rizin heger tu neşû didan rizin heger tu neşû yanî Ew neşuşt, ew şuştine, divê te niya çawa bît? Yan em bijîn kengî bişût, yan em bijîn her êkser dê rizî didan yan wext dê çît heta ku xudan kesanet bînî didanêt wî berev rizînê ve çûn. Hindî didan ji nav piyê ne derkevît narizît. Wextê didan ji nav piyê derdikevît û ku ê te karînan şilayê xudanî ve wê gavê dê tûşî rizînê bît heke çavdan nebît. Wextê tişt mane pê ve, şevê tu ser nivistî, mane nav didanî ra. E helbete yanî vêtin her kesekê ji me piştî cemê dixwarinê ku em sê cema dixwin rojê didanê dixwe û firçe û mecîn ket, bişot. Belê heker êkî xîret nekir an wext nebû an neşiya an delîve nebû ya ji xireka giringtir ew e berî binvît Berî bin vê didanê xwe bişot, firçe û mecîn ke. Bo çî? Çimku wextê dinivît bo ma wê heft heta heşt saeta ew çi tişta naxwe. Ew bo xelkê me bi kêmî ye ha doktor. Belê e. Heft saet. Çimku dibît vê gavê gelek pitirê jî bît. Îhtîmal e pitir bî. Pa nizanim bi xudan dewam em em hin de dinivîn. Belê. Bes yanî wê fetirê ew çi naxwit. Belê. Madat nav ku mecînî de ew dê mîte ser didanê wî ve. Ku ew jî florayde, kalsiyum e, potasyum e. Dê didanê wî bi hêz ket. Vêca geleka muhîm e û geleka giring e. Her êkê ji me û em bêjine zarokê xwe û em bêjine xelkê xwe berî nivisinê her didan bê teşîştin eve pilayê kêm ve. Ji xwe heke bişêt piştî cemê dixwarinê bişot di gele baştir bîtin. Zor can e. Doktor ev me behsê em bêjîn rizîna didana bû. Ji bilî rizîna didana me çi nexweşiyên dî hene yên ku tûşî didana dibin? Çimku em ên hawlatî yên ku em bêjîn neşareza di vî biyavê didana de hema em her dê bêjîn Didanêt min têş in. Ez tûşî didan êşanê bûyme û rehekê serê xwe girtiye û. Û dibazî dê ka hebkê ser êşê li kîrê ne yan em bijîn penceka heta dîmayê. Me tenê rizîna didana heye ku em bijîn eve didan êşe yan gelek corên dî hene yên nexweşiyên didana. Nexweşiyê didana gelek cor in û nexweşiyê didana ne bes rizîna didana ye û eşên bo te hendekê dî jî pijmêrin. Meselen nexweşiyê piyê didana. Piya didanî wextê ku iltîhab digirît û wextê ku xîn jê têt nexwasime bo cigerkêşa û wextê gîrhe dewrûberê didanî digirît û we diket pî xwe ji didanî berdet û piya xwe didanî bête xwarê û xîn jê bêt. Ev e nexweşiyeka serekî ye ku gelekê ji xelkê me ev nexweşiye ya hey. Her hosa gelek cara ya hey demara didanî têjît. Dema ra didanî wê gavê ya pitêviye şolekê dî bo bête kirin ku ew jî dibêjinê pirkirina rihêt didanî an ku em dibêjinê demar kujî bo bête kirin. Her wisa heger hindek nisax yanî çavê xwe nedene saxlemiya devo didanêt xwe kêşeka diya hey bêna nexweş. Bêna nexweş gelek kêşe ye ku gelek xelkê me gazindê jê diketin. Eve jî em nuke hesab kên wekî nexweşiyek ku vê dibête çareserkirin. Vêca ber yanî bi rastî gelek cûrêt nisaxiyêt didanayêt heyîn ku girêdayîne bi dixtorê didana ve dixtorê didana jê çareser ket. Hevalek ser hêlê dê wergirî paş dê timamiyê deyne bernameyê. Elo êvar baş kak Tahir. Êvar baş. Êvar baş kak Tahir. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo bira. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Kerem ke seydayê min. Seyda çawanî başî? Serçavê min fermo bira. Çek dengê televîzyona xwe kêm ke telefonê guhdarî. Seyda bername te seya didanane. Belê belê. Em çi bikin kak Tahir? Mîne hîviya te. Seyda wextê em biçîk me kulma ke ji wan dixwarin fam nerxemê bî vê gavê em neşê êdî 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 xiyarî bixwîn vî dema kam çi bikîn. Te wext wextê biçîk kezanê dixwarin. Vê gavê jiyê te çend e wan Tahir? Te keniya me jî îne. Tu bargey bîtin kezan xirabtirîn tişt bît bo bo didanî mam Tahir te xwarîn û vê gavê tu yê em bijîn baca wê kezanê te. Melbera em bixe taxima kê çêkin bêj pidiyê we jî hilî bîne. Belê belê. Selametiye inşallah mam Tahir. Memnûnê te me. Zor zor spas. Mam Tahir keniya wî gelek hat inşallah Xwedê her keniyê bidetin. Belê. Bîtin kezan êk ji tiştên herî xirab bît bo xwarina em bêjîn mirovî em bêjîn serdidanî. Yanî kesekê li gencatiya xwe wekî ku Mam Tahir dibêjîtin hema bes kezan kirîne berîka xwe û rê û rê xwarîne li koçk û dîwanê û heta dîmayê. Ev rûke jî welê hatiye em bêjîn texme jî xwe li ser pidiya nagirîtin û gelekê keyfxweş e jî. Hin Nexwe em bijîn xirabiya kezanê û tiştên wekî wê req û em bijîn dê çawa welê hêtin ku rojek bêtin ev mirove dê êkser lê diyar ket yan jî dê wekî Mam Tahirî sal û çin paşî dê lê diyar ket. Didan jî wekî her ku endamekê diyê leşê mirovî ye yanî li gel wextî hêdî hêdî Êkser lê diyar naket. Ne êkser diyar naket. Mixabin mirov jî bi xwe qenaetê çêdike dibîştin min ev rûke hinde tiştê an hinde cigareyê kişaye sehkeyê danê min çawa ne xelkê me fêrî hindî bûye. Beden êkser diyar naket bes hêdî hêdî li gel wextî dê lawaziyê detin. Bes bo her bo Mam Tahirî wêt wekî Mam Tahirî nûke çareserî hene ku bêne kirin. Ew jî heker wekî ez tê gehiştîm ewî texmek nûkeyê hey. Texme jî nîne bîştin xwe ser pidiyê nagirît. E gotî xwe ser pidiyê nagirît. Îhtîmal e çêkiribî tu ya dirist nebît. Bes nûke meselen em şên bo wî didana biçînîn. Çandina didana ya hey ku pêtivî texmê naket. Yanî didanê thabit yê ku ku yê didanê xwecih em bêjinê ku neyê livlivok dê bo yê te dirist kirin. Rastî tiştê te req bo didana di baş nînin. Nexwasime wekî kezana û bêmka û tiştê hosa. Ê heke xudan bixwe jî bila kêm bixwit. Bes bo ez dizivirim û bêjim yanî her tiştekê mirov şêt bixwit heger ew didanê saxlem bin dê şê pê xwî. Bes bo vê piştî hingê çavdan hebît. Yanî haleta Piştî xwarinê. Belê. Haleta Mam Tahirî de ez li bawer im ku wî dixwarin gelek kezan û bêmk û goşt û her tişt çavdaneka baş nebû. Ew didane hêdî hêdî li binî ve rizîn. Wextê hêdî hêdî rizîn, vêca êk êke da meselen êk danûke êşî dayîn te der, êk piştî şeş heyvê dî û hosa. Ma heke çavdan heba, rizîn neba. Esasê wa didana yê min ku min baş ba ew didane welê nedihatin ku Ew halê Mam Tahir ye bes neyê hazir e. Ekîd vê gavê yê me dikete kenî. Em dê vê peywendiyê jî wergirîn doktor. Elo êvar baş. Kak İsmail êvar baş. Elo selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Kerem ke kak İsmail. Aleykum selam serçavê min. Fermo bira. Seyda me pirsiyarek ji doktorî. Kerem ke bira. Kerem zor bî. Ez manê min gelek kul dibit û pirzikit bin lêvêd min ve tê. Belê. Û didanê min eger didanê mirov esabî mirîne zerarek heye? Pirzik bin lêvê te tên? Pirzik ber bin bin fidya hema fidya tê. Te esab çi lê kiriye esabê didanî? Heke mirov mirîne te ma zerarek wê heye? Mirov esabê mirîne tu didanê heşo kir. Belê. Memnûnê te me. Zor zor spas. Serçav bim. Dilîn xan êvar baş. Dilîn nema digel me? Ha Dilîn nema? Belê. Zor zor spas. Dilîn dubare hewl de peywendî bike. Diktor te guhê lê hebû. Behsê bîştin ezmanê min kul bîtin û pirsik li bin lêvê tên û piştîngî behsê esaba em bêjîn didanî diket bîştin ku min yê miradî wî heşû kirî. Belê. Belê wekî min gotî yanî nexweşiyê dev û didana ne bes didana digirin. Rast. Piya digirin, ezmanî digirin, lêvê digirin. Vêca îhtîmal e ewî biraderî êkî ji wan nexweşiya hebît. Dana çareserê nûke dê piçekî ya bi zehmet bî çiku me haletê wî nedîtiye. Bes pa yanî ku wekî tiştekî am em dê bêjîn. Îhtîmal e gîrhe û bermayekê zadî li dewrûberê didanê wî hebin û ew ê gîrhê wekir bît xwe cih bibît gele çi bi te nav piya de we diketin ku ew pirsik peyda dibin. Her wisa wî pirsiyareka dî kir sebaret ya birîna rihê didana. Birîna rihê didana çi zerer nîne. Baştir e, baştir e heker. Bes ew didane dê çend xwe girîtin heke te ew em bêjîn Belê, heker heker bişên ku em wê emeliyê nekin ku ewa dibêjinê esab kêşanan esabkujî baştir e. Didan xwe pitir digirît, emrê wî dirêjtir lê têt. Bes hinde ca em mecbûr în. Çawa em mecbûr în? Didanê kabirayê dê gelek êşît. Dê welê hê şevê xirê neşê ji ber bimrît. Maşîna em bîn nederê. Em nayîn neder, em dê bo demar kêşiyê kena ku Neyîna neder ewî dê şûlê xwe ket didan yanî ne wekû şûlê xwe naket. Dirist dê şûlê xwe ket. Bes pa esabê wî dê în nederê û dê pirkeyn û çi zerer û çi êş û çi tişt jê çênabin ebeden. Çend wextî de em bêjîn dê ev didana wisa saxlemînî diktor? Vêca dîf didanî dimînît û dîf xwedanî jî dimînît. Belê. E dê dîf va her du tişta dimînît. Peywendiyeka dijî me ye heye. Elo êvar baş. Kak Azad êvar baş. Kak Azad kerem ke bira. Alo. Êvar baş. Bira. Ulan bu diyara kayı. Kerem ke. Ulan bu buraya mirov dizane xwe bişût bibit. Belê. Mirov biçit dizane xwe dixtorî bişût çawa ne Gelekî dibêjin mesela didan pîç dibe, zeîf dibe. Belê. Memnûnê te me. Her ev e bû kak Azad? Memnûnê te me. Diktor berî em pisyara kak Azadî bersiv deyin. Yanî me behsê şiştinê kir û her dewîn me li wêrê berî biçim hende pisyarên dî. Gelek kes hene dê bêjtin bira ez şûm didanê xwe xwîn jê têt. Ez neşêm bişûm hema firçe min kire devê xwe da xwîn jê têt û êca ev xwîne narawestîtin. Vê cenabê te diyar ket bo bîner û wa kesa taybet ew ê ku we dibêjin, Boçî didanêt wana xwîn lê têt? Belê. Ewana kêşeka hey ku kêşa xwînberbûna pidiyê ye. Belê. Yanî xwîn xwe nagirît wextê ku firçey dikene di devê xwe de, Belê. da bişûn. An jî wextê spêdehiya ew kese ji xew radibît, bê firçe û tijî devê wa tijî xwîn dibît. Eve hoyê wê û sebebê wê ew e ku gîrheya li dewrûberê didanêt wa çêbûy. Gîrhe jî çi ye? Min divêt nimûnekê bînim da xelkê me zêdetir têbigehît. Heç wekî kitliyê ava germ bo çayê, ava spî wextê gelek dikelînin û bo fetreka Gîrhe dê girît. Gîrhe dê girît. Rast e. A ew gîrhe didana jî digirît. Vêca ew normala ya her kesekî bigirît bes vêtin bête rakirin û bo çî digirît Iş ne çavdanê digirît her. Ev vê cayê geleka giring e. Her şeş heyva carekê, her kesekê ji me û her kesekê ji komelgehê seredana nojdarê didana pê. Bê didan êşan. Bê didan êşan. Bes bo tiştekî ku em bêjine kontrol, ku bêne pêşkînînkirin, bêne fehskirin kanê çi kêşe hene. Kîj didan rizîye, kîj didan xira bûye û ka gîrhe heye an ne, pidî xira bûyne an ne. Vêca wextê ev gîrha he çêdibît, dewr û berê didanî, ew li kîrê çêdibît? Li wî cihî çêdibît ew ê ku vê di pidî bi didanî ve bît. Pidiya sor vê bi didanî ve bît. Aha ew gîrhe wêrê digirît. Û û yê yê xelkê me zêdetir li kîrê digirît, li didanê dibinî bo derê yanî nêzîkî ezmanî li wêrê gelekê digirîtin. Vêca wextê piştî hingî ew tê da didanê xwe firçe ket. Dibêjin piştî şeş sala gîrheya girtî seredana dixtorî nekiriye ew gîrhe nehatiye rakirin. An piştî du sala an piştî sê sala wextê firçe kete devê xwe da hema vê dikevî pidiyê wî dikevî xîn ji pidiya têt. Ê teb'en xîn dê jê hêt û dê êşît dê çi ket dê rabît betal ket. Bes heke ev gîra he dirist bête rakirin dev nojdarê didana. Zor cana. Û piştî hingê teqrîben bo mawê heftekê heta deh roja ew kêşe namînît. Dê bin birr bît ew kêşe. Û dê berdewam şot jî û namînît jî ew kêşe. Bes vê berdewam bişot Zor didanê xwe. Heke berdewam neşot. Dê wekî berê lê hête Piştî şeş heyva dê wekî berê lê hête Zor can e. Kak Azad pisyarekê dike tu me jî berî bernameyê min ev pisyara ji cenabê te kiribû gelekên diyên me kî va yanî nav xelkekê de hindek tiştên belav hebûyê heqîqet ne tiştên zanistî dê bêjtin tu çi dev nûjdarî te didanê dixwe şîştin belê ez dayîmen pisyara cadê digehîme mêvanê xwe heqîqet te xwe weritand boçî te xwe boçî min xwe weritand axir ew dê em bêjîn Tebeqeyekê raketiya didanî, ew didane pîç bû. Didanê te dê tanik bî, dê zirav bî. Tu li kîrê wergirtiye, evî liyê dî, liyê dî, liyê dî ya bûye tiştek ketiye nav xelkî de. Çend rast e ev e, çend tiştekê zanistî ev e. Hîn tebeqeyekê ser didanî radikin yan hîn wê gîr hê radikin ewa me berî vê karê behs lê kir. Bawer bike ev e ya bê binema ye û ya zanistî nîne. Bes pa bo çi we dibêjin. Ez da vê Belê. Ev xwe bes em wê gîr hê radikeyn. Nojdarê didana xirek bes gîr hê radiket. Tebeqa didanî ev bed naraket. Destê xwe nakete tebeqa didanî. Û heta ku ew amîrê pêt ê te şîştin, ew yanî bi avê û bi hewayê şol diket. Ew ne didanî dikolît an didanî direnît. Bes ew gîr hê radiketin bi vibrationê an ku bi îhtîzazê şol diket. Bes pa bo çi nisax we dibêjin. Aha da em vê pisyarê cab deyn. Nisax dihêtin eve deh sala di danêt xwe neşîştîn û di danêt xwe yê îhmal kirîn gîrhê dewrûber û di danêt wî xirekê digirtîn. Yê stîr bûyn yanî îhtîmal e bawer bike hinde cara yanî têra du didana gîrhê girtî. Wextê diktor têtin wê gîrhê radiket ew dê ezmanê xwe betê an dê Bexdetê di xwe dîkê re bes zêdetir ezmanî dizanin dê Bexdetê tenik bû. Biçîk bû didan. An ji dê Bexdetê binê didanê wî vebûn. Ew xwe binê didana ew viya ba pî lê ba, viya ba hestî lê ba. Belê pa te îhmal kir, te hêla ew gîrhê girt. Vêca diktorê didana mecbûr e bêt wê gîrhê raket. Pa yek dê bêjît pa dê hema ez dê wê gîrhê hêlim. Nabît. Boçî nabît? Heke her te hêla li gel borîna wextî ye, nabêjim xîlalê du sala, sê sala, îhtîmal e piştî deh sala dê ew didane xirek dê leqiyên. Wekî colankê dê leqîn, dê wê gavê mecbûr bîn bînne der. Û didan îhtîmalê saxlem e çi kêşe nîne. Bes sebebê gîrhê dê înîye derê. Sebebê gîrhê piyê kêşeya hey, em dê mecbûr bîn em wî didanî dê înne der. Zor can e, şiloveyeka ciwan bû. Em dê kak Bêwarî jî wergirîn diktor. Bila. Paşê dê timamî dîn. Kak Bêwar êvar baş. Kak Bêwar kerem ke. Belê. Kerem ke kak Bêwar. Êvar baş Serçavên min baştir zor supas kerem ke bira. Xêr na dixtorî ke. Serçavên min supas bo te heval. Xwedê bêjî pisyarek dixtor hebû. Kerem ke bira fermo. Dixtor didanê min wisa çi muşkîle nîne yanî bo êşanê ayê bes ku ez tiştê şirîn bixwim an jî ava sar tenê min muşkîle tundê da yanî neşim tiştê şirîn bixwim ev bes. Belê. Ca ke te bersivek me ser dixwe di memnûn bim. Belê. Tu çawa diçûyî kak Bêwar? Ka min divêt ez hindek pisyara pêş diktorî vebigehîn me te. Tu çawa diçûyî? Yanî rojê çend cara carekê, duwa, du sê roja carekê? Bar bike ez rojê carekê ez çûm diktor. Belê. Zor zor supas bo te. Bîtin gelek evê pisyarê cenabê te bikin diktor. Yanî tiştê şirîn dixwim didanê min diêşît. Ava tazî vexwim didanêt min diêşîtin. Û kak Bêwar rojê carekê jî dişotin. Yanî eger çi ye diktor? Evê du hoyêt heyn, du hokarêt heyn. Hokarek an iş rizîbûna didanî ye, an jî ki iş piyê ye, iş iş pidiya wî ye. Boçî wextê didan seretat rizît, rizîna wî geleka kîr nebît, gelek xirab nebîtin, bes sereta ye, çilêt hêb tişt bi xwarina tiştê şirîn têşît. Yanî ew jî yanî Bî destpêka êşê Xwedê bî. wisa çêkirî ku ew wekî ew diyekê dete xudanî. Wekî dibêjte kêşeka hey. Her kêşeka Hişyarbûnekî de. Belê. Ava tazî jî her hosa. Ava tazî an ji rizîbûna seretayî ya didanî ye yan jî ji pidiyê ye çinku çinku didan yê di nav hestî re rast e belê pidî wî digirît bi hestî ve. Heke piya xudanî, pidiya xudanî hat bîte xwarê çi derkevîte reha didanî derdikevît. An jî ku regê didanî derdikevît. Wextê reha didanî derdikevît geleka hesas e bo tiştê sar û tiştê şirîn wextê xudan dixwit rasan ha jê dibît. Zor baş. Doktor, kengî hînê nojdar dibêjne nexweşekê xwe didanê te çi rêk nînin vêt ev didane bête derê? Belê. Biryara înana derê ya nisaxî nexweştirîn biryar e li dev min. Hemû bawer e dev hemî heval hevalet min ê di nojdarê didan. Zor çi. Bes hinde cara em rastî mecbûr dibîn ji neçarî em bînne derê. Ew jî kengî heker ev didane welê hat bît ku çi çareserî bû nebît. Yanî çawa? Hinde ca dihêk êk hêtin didan husayê rizî, rizîna didanî ya çûye nav regê didanî yan ku ya çûye nav riha didanî. Nav hestî de. Yanî ya welê hatî heger tu Pir keye ve jî, yanî ku tu heşo keye ve jî ew didane çê nabît. Wê gavê em dê mecbûr bîn em dê wî didanî kêş nederê û dê în nederê. Zor can e. Li îna nederê me bedîlê hey. Ew bedîle çi ye? Çandina didanî ye. Mana wisa çimku didan na ew bi xwe nayê te de bêtin em bo biçînin û rêkên çandinê jî em bêjîn berbelav in û xelkek jî zanît. Lê gileyê çi ye yan em bêjîn gotina cadê çi ye? Didan çandin ew e ku vê gavê derkeftî û ev tiştê em bêjîn nît nav civakê me de. Di êşa giran înt te. Boçî di êşa giran înt te? Yanî wisa keftê ser ezmanê xelkî. Axir ew tiştê dikete nav pidiya te de yan ew birxê yan ew made heta dîma her tiştek bîtin. Ew naguncî digel leşê te. Lewma di êşa giran hête te. Ev e çend tiştekî rast e û xelk çendê heq e vê gumanê bibetin. Belê. Bawer bike ev e çi binemayê zanistî bo nînin û ew çandina didanî ku ew ê te kirin geleka zanistî ye û ya saxlem e û ya bê kêşe ye. Û êşa giran ku nav xelkê me belbelav ku dibêjin seretanê çêdiketin hosa nîne. Ez hez kem em xelkê xwe xirekê piştrast kein ku ev tişt te çi rastî ji bo nîne. Çinku ew maddat ê te bi kar înan ew madde nîkel tîtanyum e û ew madde li gel Cismê her kesekî ya hosa ye ku çi kêşa û mişkîla dirist neket. Ku bi guncît û ya gunca ye jî û ev e teqrîben dudan çandin li seranserî cîhanê zêdetir ji sed sala ye tête kar înan. Li Kurdistanê ev e teqrîben ji piştî 2003 were ête bi kar înan û heta nûke bû yek nisax jî êşa giran çênekiriye. Eslan divêt ez bo xelkê xwe diyar kem ku heta êşa giran çêbîtin Vêt xudanî hindek xelaya hebin an ku hindek şane hebin ku ew êş tê da bît. Hema ku tu bêy û didanekî biçînî şinîka Êşa giran bête te. Êşa giran bête te çi binema bo nînin. Yanî em xelkê xwe piştrast kein ji hindê. Û çînku nûke gelekê bi şêwekê ber belav ev kareyê ê te kirin Şilayê diktorê di me ve li Duhokê li Kurdistanê xirekê û bê kêşe. Zor baş. Em dê va peywendiya jî wergirîn diktor. Bele. Kak Yusuf êvar baş. Kak Yusuf fermo bira. Selam aleyküm. Kak Yusuf kerem ke bira. Serçavê min. Em çi bikin Kak Yusuf? Kerem ke kerem ke berdewam be. Kak Bilbil min serekî cenabê doktorê heye. Kerem ke serçavê min dêgehî. Didanê min didanekî kursiyê îna derê ye bi berî pênc-şeş sal e. Ev didanê min gelek gelek cihê wî pêş in wextê îna ye derê doktorî şikand. Ev e du sê cara çûme du mehela ji wî didan dibêjin cihê wî pêş in. Doktor dibêje min çinîne yanî ha neke jî ev cihê wî didanî ev e pênc-şeş sal e mîna derê gelek gelek pêş in. Belê. Her ev. Didanê min yê diyê kursî ala sota vê dibêjin yê aqilî yê kum bûy. Çend ez xwarineyekî dê xwim dê zat min tevdar ra. Heta zî mesîna derê darkî sat ku derga. Çima doxtorî yanî ne gelek e û çend heşo jî kir dibêjin ne madem yê eqilî ye lazim bîne serê û înane dera wê bi emelî ye. Erê çareserî bo her du Înane dera didanê eqilî em bêjîn bi niştegeriyê ye. We gotiye te? Kak Yusuf. Ew doktorî we gote min. Belê. Zor zor spas bo te. Lana êvar baş. Lana kerem ke. Alo. Êvar baş Lana. Çanê bira? Ser çavêt min dengê xwe piçek bilind ke Lana xan. Alo. Kerem ke kerem ke em digel te yine Lana. Alo. Em digel te yine Lana kerem ke. Ser çava. Belê pirsiyarekê bira. Ser çava kerem ke. Çi li pirsiyarê hat Lana? Spas. Belê pirsiyara min ji dixtorî ev e, ev e mideheke teqrîben du heyvek pitir e. Pidiya min werimiye. Belê. Pidiya min werimiye. Ez çûm dixtorî jî şirenqe û hebik dan min jî ez her xwim her werimiye ye. Belê. Belê gelek spas. Tu rast e heşta may. Tu şûy didanê xwe Lana? Mixabin me viya bizanî ka şût em min vê dest gelek terkîzê şuştinê bikin diktor. Saxlemî her ew ez şuştinê de. Kak Yusufî behsê didanê xwe kir diktor te hay lê hebû gotî berî 5-6 sala min îna derê lêl îna nederê şike. Şikandiye paşî neder bîştin heta vê gavê tê şîtin yanî. Çi eger e ku didanekî mirov berî 5-6 sala bîn de derê û heta vê gavê êşana wî dem bo demî berdewam bîtin devê mirovî. Belê ev xwe bo her insaxekî ku da em bişên Yanî ya dirist bêjinê vêtin em pişkinînê bo bikin ku fehes keyn. Zor Bes wa çi ku em neşên nuke fehes keyn bes em dê bi şêwekê giştî behes keyn. Zor. Gelek cara çêd bît gel nojdarê didana wextê didanekî în te derê îhtîmale bişkê. Mişkîle nîne. Bes dê her hemiyê în te derê jî. Ew dê her hemiyê în te derê. Çi ku hinde cara rihê didanî dixwarin. Xusa wekî hokê ye. Xusa digirî tin li nav heslî de tişt dikit. Bes pa ew dê her în te derê. Îca hinde cara hindek new'êt înane derê ji hindeka bi zehmettir in. Dibînî heta înaye derê ê bi zehmet fi nisaxî ket. Yanî dudan doktor hes naket belê pa hosa bû. Îca ya baş ew e meselen ew seredana nojdarekê dudana biketin da Bîştin me seredan kiriye heqîqet û Enê heta e bes pa îşae ni behsê îşae nekir. Zor çi. Îşaek bête girtin bo wî cihî wê wê menteqê ka eceben çi mişkîle nînin dewr û berê wî hestîkî çi mişkîle nînin meselen dibêjîn pirteka dudanî ma bîtin meselen e çunku tu dizanî şolê destê mirova welew nojdar nojdar e bes ne wekî şolê destê Xwedê ye çi îhtîmal e meselen tiştek hebî dewr û berî wî bête paqijkirin ev kêşe nemînî. Zor can e. Lana behsê pediya xwe diketin bîştin ya werimî ev e du heyv sê heyv e û min Şirînqe û derman jî wergirtîne lê her min em bijîn çareserî nedîtiye. Bes negeştîn pisyara şîştinê lê bikeyin diktor. Belê rast e. Bes berî ez ya Lana Xanê welam deme ve. Ê biraderê dî behsê didanê eqlî jî kir. Belê belê ew jî bûre rast e. Didanê eqlî gotî didanê min ê eqlî yê ku ne. Ku ne. Got bo min heşo nakin. Û îlla bi niştegeriyê bête der. Got îlla bi niştegeriyê bête der. Ew jî li dîv haletê dimînît. Didanê eqlî didanê reqem heşt e. Heke em bi reqema bêjîn. Ez dê we dibêjim da xelkê me bizanî. Durist e. Heker wî didanê didanekê dî îna bi te derê. Yê reqem heft an yê reqem şeş êkê dî dibêjin îna bi te derê li wêrê nêzîk. Ez jî dibêjim bila wî neîn te der bes bi şertekî heke dirist derket bît. Çimku gelek cara didanê di eqlî dirist naderkevin. Wextê dirist nederkevin em mecbûr dibîn bînne der. E çi dikin? Xudanî diêşînin. Kêşa dirist dikin. Dê bînî xarê hemiya dê dê pal der. Dê bînî xarê hatî. Dê bînî di danê reqem heşt de me got. Yê di bin reqem heftî re hatî. Heger tu neyîniye der, dê di danê reqem heft rizînît. Dê çawa rizînît? Ji ber bermaykê di xwarinê dê rizînît. Heke didan çi ca didana narizînît. Bermaykê zadî ne didanît rizînin. Vê ca heke di ber re hat bît Xudan neşêt lew paxiş ket. Û neşêt zadî jî pê bixwe çiko ev xwe xwarê hatî, em dê mecbûr bîn dê bêjnê bînne der. Hinde cara rast e bi te niştergerî. Çinku boçî dirist nederketiye yên nav hestîkî de. Vê pî bête vekirin û hestîk hindek bête rakirin heta em şên wî didanî derbêxîn. Zor can e. Doktor, hindek tişt em bêjîn nav xelkî de hene û em bêjîn keyfa mirovî jî pê tê to tiştê herî ciwan e em bêjîn mirov dema bi xwe encam bidetin. Didan rast vekirin. An heta em bijîn kiras kirin dê bînî hindeka wekî zincîrekê pê vekiriye. Di danê wî dê bi rast kin bîtin bo mawê çend heyveka yan em heyveke ka pitir e jina bê de çêtir zanîtin dê mîn te pê ve yan heta hindeka wekî vêga vê dibêjinê kiras e yaş min vemane. Înî dê te kiras kirin û tiştekê ciwan ciwan lê derkevîtin. Metirsî di vana de heye yan ne va herduka yanî taybet kiras kirinê çimku ev e tişteke ez bawerê me. Dibîtin gel jiyê mirovî mîn te pê ve enî ka du sala sê sala çar sala bîtin ew mîn te pê ve enî metirsî vêr daye ku tiştekê dî neyê bi didanê te ye tu yê pê ve kebz dikey û dê pê ve mînî dijî. Nexêr ez hez kem û xelkê xwe diyar kem ku eneho metirsî tê danîne hekeya pêtivî bît. Çinku vêtin mirov zanît hekeya pêtivî bîtin dê ête kirin. Bo kirasî dibînî meselen didanê têkê dixarovî çin, net edil in, dirist nîn in. An jî dibînî hindek gelek rizîne ku rengê we gelekê reş e. An dibînî meselen hadîseka bo çêbûy an mişkîleka çêbûyê ketî didanekê di ji dest day an duwê ji dest dayn. Em dê ên dikeyne cisr û kiras da bi welê bikeyn da ku caniyeka dî bideynê. An da welê bikeyn da şêzadî baş bixwit. An an dibînî meselen didanê hindeka gelek dixwarin nakevne serêk dirist. Pêça ew neşê zadî baş bê bixwit neşê dirist waxvît dê ên dê dixtorê dana ê dê bo zincîr ketin da heta wa didana ê edil keyn û rast keyn. Berî ez ji bîr kem da pisyara lanexanê jî bidem gotî piyamit werrimît. Belê belê. Û gotî ez îlaca jî dixwim çênabe. Çareserî nebû. E, ew îhtîmale ew ê jî du sê ew dî hebe. Her pişkinîn pê divêt Zor e. helbete. Bes em dê bêjîm şêwekê giştî îhtîmale ji pidiyê bît an ji didanî bît. Heke ji pidiyê bît yanî wê kêşa pidiyê hey, heke ji didanî jî bît îhtîmale wî didanî an pirkirin pê divêt an pirkirina riha didanî pê divêt. Vêca divê seredana nojdarekê didana biket û her wisa îşae bête girtin Heta ku çareseriyeke guncaw bo tête dîtin. Me behsê em bêjîn va her du cûre kir, ew cûrê ku em bêjîn tête kiraskirin û cûrê dî ewê ew cûrê zincîrê pê ve tête em bêjîn girêdan bo rastvekirinê. Vêtin eve çawa çavê xwe bide tê ku heta ew kirase berdewam yê saxlem bî ser didanê tû heman dem de evê dî evê zincîr kirî meselen ka bo heyveke du new dihê te ve şidandin yanî ew vê çawa çavê xwe bide tê ku dîmayê em bêjîn netîceyekê Rêk û pêk lê wergirî ne ew zehmeta birî û ew mesrefê kirî jî hemî biçî te ve wêrê û çi ji em bijîn lê dernekevî te encam. Rast e pisyareka geleka cihê xwe daye. Ew ê kiras ket her hosa çavdanê divêtin. Çimku ne hema kiras ew xilas. Ne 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 hema kiras ew xilas. Ewî cî çavdan divêt halê wî halê didanê dî. Rast e ew meselen sîramîk e. Ê ku meselen ne wekî madda didanî îhtîmal e bi quwetir bît. Belê pa her çavdan divên çimku ew yê ser didanî de. Ew ê di bin de her didan e. Vêca ahawî didanî çavdan vêt her dîsa bi şîşnê firçe û mecînî, bi karînana davê didana û her hosa bi xesûl fem. Ew ê têle danayî, têla zincîr. Ewa jî firçê di biçîkê teynê taybet ku em şên bi wan saxa binvêsîn ku ben mabeyna wa têla re diben. Dê bi xwe bi kar înît û dê didanê xwe parêzît û dê ragirît. Zor can. Ev tişte hemî bi hindek em bêjîn madda çêdibin ku dibîtin ew madde ew nebin yê li def me ku em bizanîn ev ji çi hatiye çêkirin wekû xelkeke bizanî ji çi hatiye çêkirin. Cenabê te çi dibêjît bi wa madde ewên ku hîni bi kar tînin yanî çend tiştên modrên evrûke ketîne ber destê we çend tiştên serdemiyane ku bi guncin meselen yê evrûke Lawtir bîtin şiyê berî du sala. Her em bijîn çilayê em bijîn va mewada ve ewên hîn karînin çi kirase çi dagirtin û heş û heta dîmaye yan jî ew alav ew ecihîzên ber destê hewe ku wên ebrûke karê ciwankirin û sexbêrîkirina di dana pê tête kirin. Çend hîn jê razî ne çend tiştên serdemiyane ne û çend li ber destê hewe hene wekû nojdarê Dihûkê. Belê. Xoşbextane piştî 2003 yê yanî royê cîhanê jî li ber me hate vekirin. Nojdarê didana li Dihokê û li Kurdistanê nukerat bin şikilekê berdewam çûna konferansê zanistî li dervey welatî çine Dubey, çine hindek çine Ewropa, çine Îspanya, çine dewletê Amerîka ku da zanistê nî welbigirin li ser kerestê ku didan pê têne çêkirin ser çewaniya rêkê nî bigire ji çandina didana, bigire ji rastkirina didana, bigire ji diristkirina didanê xwe cih û yê livlivok. Vê canûke rastî ew kerestê ku li ber destê nojdarê didana li Duhokê û li Kurdistanê kualitiya wa geleka baş e û xweşbextane hikmeta Herêma Kurdistanê jî kualitî kontrol nokeya hey. Ev kerestê didana jî evê daxil bin hemî bine kualitî kontrol. Û bi şêwekê baş û yê zanistî jî ev şolet ête kirin. Çimku rastî nûke cîhan jî kiya bûye wekî gundekê biçîk bi hoyê enternêtê û sosyal medya wekî ku Facebookê û Twitterê û Instagramê û her wisa wîbsaytê zanistî ku nojdarê dudana nûke şên îstîfade jê bikin û va zanistê nî welgirin li ser va şolê ku bo nisaxa tête kirin. Zor baş e. Dihûk, dihûka berê em bêjîn nemaye diktor yanî ya berî. Sê sala ew tişte nemaş çi ji hatina rêja zora awara. Barê hewa wek ku nojdarê didanî çimku dibît herêkê ji layê xwe ve dizanît ka barê wî çend giran bûe. Barê hewa wek ku nojdarên didana yên taybetmendên nexweşiyên dev û didana girantir lê kiriye. Ew tiştê ku hewa berî nûke bû em bêjîn milyoneka mirova em bêjîn mezaxt. Vê gavê çawa ew tête dabeşkirin ser em bêjîn nêzîkî du milyona mirova ku hindî dihokê dihokeka dî lê zêde bû. Çawa em dê wekin ku balansekê bi ragirîn hîn nûjdar ku balansekê bi ragirin ku xelkek mehtil nebît dema tête dev te qesta dev cenabê te dike. Tiştek berdest hebît wextê çî te ve herç nebîtin raheteka didan saxlemiyê li dev hebît. Rast e. Rast e nexwasma piştî 2014 û hatina pêla awareyê. Belê pêla awareyê û hat û şerê DAIŞ yanî bargiraniye kete ser kertê saxlemiyê bi giştî ku nojdarê dudana jî beşekin ji wî kertî. Ekîd. Bes pa xoşbextane nûke kulîca nojdariya dudana zankoa Duhokê ya hey û salane ya nojdarê dudana der têxîxin û ya texeric pê diketin vêca ew jî rastî bû barsiviyek barsivikiyek bû me nojdarê dudana vêt ku em kevintir heyn ku bi şên van nisaxa em çareser keyn baştirîn şêwe. Vêca rastî yanî baştirîn xidmeta ya pizîşkî didan ya hatiye dabînkirin û berdestkirin bo xelkê me jîk û bo awara jîk û çi cara yanî kes nehatiye zivirandin û înşallah em heskên xelk jî hemiyê me wekî nûcar didanayê razî bîtin. Doktor ez êdî mahek pisyare li cenabê te kem ew jî dibî tiştek zor berbelav e di nav xelkê me de cigare kêşan doktor. Metirsiya cigarê çi ye li ser didanê? Yanî zorbeya xelkê me ev rûke cigare dikêşî çi bo xweşî dikêşî çi qehrê dibû çêbûyîn ya şû ve ev wextê cigare dikêşîtin dê ji qehr û xemê dinyayê dûr ketin û heta dîma herêkê egerê xwe ye. Lê min divê tim zanim ka cigare kêşan çi zerara bo didanê mirovî çi em bêjin di rojê de çimku dê rengê didanî bedil ketin hema bi kêşana cigarekê jî reng bedil bît yan jî di paşerojê de ku dibîtin ew didane hemî em bêjîn Rezin û bêne derê. Belê. Cigare û her hosa nergîle. Çimku nergîle jî nûke geleka berbelav bû nav xelkê me de taybetî cihêla. Ê her tiştekê dîkêl bît ku cigare û nergîle her du dîkêl in çîte nav devê nisaxî de an nav devê her kesekî de dibîte sebebê hindê ku ewlen piyê wî xîn baş bû neçît. û kêşêt piya bo dirist bin û her wisa dibîte hoy hindê ku didan gele zer bibin ew madda didanî çinku rengî welgirî te ji dîkêlê dîkêl jî ya zer e heke bexde neqopkê çikarê wextê berî kêşanê yê spî ye piştî kêşanê zer zer dibît. Dîkêla zer e, çîte nav didanî de û cihê xwe di nav de diket. Bawer bike wextê em didanê têkî pişkinîn dikeyn an ku fehs keyn, bes devê xwe veket em zanîn eve cigare kêşe an ne. Çinku gelek gelek tesîrê lê diket. Nexweşiyêt pidya sebebê serekî yêt wê cigare kêşan in heke xudan cigara bikêşîtin. Vêca em ber hindê em xelkê xwe amojgarî dikeyn ku cigara nekêşin. Heger neşiyan neşiyan Çimku cigarê jî nîkotîna di nav de xîna kabiray daxwaz ket bila kêm ketin. Hindî bi şêt bila kêm ket. Zor can e Diktor her eve demê me bû yê ku me terxan kirî bo evro xeleka êvara Badînan heke cenabê te peyveka dîmayê ke bît tu çi kerem key. Belê ez hez kem ji xelkê xwe yê hêja didanê xwe can û pak û temîz ragirin. Ew jî ku sê piştî xwarinê sê cema didanê dixwe firçe û mecîn ken, davê didana gelekê giring e. Davê didana mabeyna didana paqij diket ku dibêjinê Firçe ser ve û nav de dê paqij ket. Belê, bes davê didana an ku xeytê tibbî dê mabeyna didana daxil ket. Hosa ya diyar bûy ku hindek rabûn hindek behs kirin ser xelkî. Ew ê davê didana îstîmal diket, 50% ji rizîbûn anku kilorbûna didana kêm diket. Çinku firçe nagihetê. Vica em hez keyn herêk didanê dixwe law firçe û mecîn ket, heke bişêt sê cema piştî xwarinê, heke neşit berî nivisnê. Piştî hingê davê dibidana bi kar bînît, Ghesûl el fem anku xerxerê jî îstîmal ket û paşînkê bin bîtin. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Ez jî her wisa spas ya we dikem gelek memnûn bû. Zor zor spas. Belê bîner û guhdarên zor berêz spas ku hîn bînerên me bûn heta vî demî. Hêvî dikem me şevê pîçek me xizmeta hewayên berêz kirbîtin di saxlemiya didana de. Zor zor spas bi hewe mala we ava.